Dema we xweş be bênerên ezîz û delal. Îro em bi we re ne bi bernameya me serpêhatiya malekê. Bernameya me ya îro jî li gundê Xirnata ye. Li vi derê gelê Efrînê jiyana xwe didomîne. Em ê îro bi hevdu re malbateke nû nas bikin. Merheba ji we re, îro em bûne mêvanê malê we. Navê te bi xêr? Navê min Îbrahîm Akkaş e. Te û temenê te çend sal î mamoste? Ez ketime 56 got 56 salî me. Temenekî dirêj be. Sal. Bi xwe em zanin tu ji Efrînê yanî malbatê Efrînê ye lê ema tu bi xwe ji kîja gundî yî, ji kîja navçeyê yî? Ez ji navçeyê Raco me, gundê Bilîlko me. Serçavo. Mamoste bi xwe tu li gund rûniştibî lê ema li Helebê, li Efrînê bî tu li kulê te canê xwe derxist? Ez li Heleb bîme û ez li Heleb mezin bîme. Ez li gund rûniştime. Tu li gund rûneniştî? Ez li Heleb rûniştime. Tu kanî ser jiyanê xwe ji me re deng kênê? Bi xwe te li Heleb te çi kar dikir? Te ewa jiyanê xwe ço derbas dikir? Wek me gotî em li Heleb mezin bîne, me li Heleb dixwend, me karê xwe xelas kir, em ketin wezîfê, me di wezîfê de kar dikir. Zate heta demek çû vedî ev meselî alozî Sûriyê derket, ev krîzî Sûriyê derket. Salê 2002 di diyo em çûn gund. Erê. Taban em çûn gund min hewş li Nozo girtibî, ne li Bilêlko min Nozo girtibî. Ez çûm derê. Em 2002 di diyo li wir bûyîn heta rojê em ji Efrînê derketine em hatine Şamo. Mamoste bi xwe te got ji gundê Bilêlkoyê ne? Tu kanî ser gund hinekî ji me re denkî yanî gundî we meselem bi çi tê naskirin? Bi xwe wek motê ez pir li gund rûneniştime. Bes gundê me bi talê dawiyê bi çandinî kerez hat navdar bî. Ji ber ku kerez çandin û necihî yanî. Çandinî wê necihî û bi ser ket û berhemê wê jî yanî bi nav û deng bî. Texmîn çi qas malbat di gundê Bilîlkan de hebê? Bi rastî ev data nizanim çi qasî ye. Ne mezin e, ne pir mezin e, ne biçûk e jî. Piştî tu ji Helebê tu hatî Efrînê te li wir çi kar dikir? Wek min gotî min li Heleb kar dikir, zû te vê rojê derket em çûn Nozo, çûn gund Efrînê. Li Efrînê de em mecbûr bûn rewş vê rewşê awarte bihabîn çêbî, der çêbî Em mecbûr em alî wî jî em kar bikin anî. Lano yanî maaş tenê têrê nake. Erê. Ê em me ku kar dikir. Wek min yopê jî şixulîn. Hevalek me hevî yopê digirt got were min re bişixule. Me got çêtir e em destê xwe dirêj bikin filan yan lore em ê bişixulin kar û rûmetê anî. Me wê karê dikir. Zotê wextî mûsimî zeytûn jî Milet giştîkî bi zêtûn mijûl dibîn, em derdiketin. Me wê karê jî dikir, em çûn bi rûyê rojan derdiketin. Heta Musimê xelas dibî û em nav de vedigerîn karê xwe î pê me dikir. Serçavanê em berê xwe bidine cem te jî. Ya tê nivî te bi xêr? Roşan e. Serçava temenê te? 50. Emrekî dirêj be. Ya tê çend zarokê te hene? Pênc in e. Sê keçik û du xort. Xwedê ji te re bêle. Sax be. Ya tê niha bi xwe tu ji kîjo gundî yî? Ez ji Olkona me. Olkona yî. Tu li gund rûniştibî lê em li bajêr? Na wala ez li bajêr rûniştibîm. Tu li bajêr rûniştibî. Bajêr rûniştibîm. Rewşê te û meselen jiyanê te di bajêr de ço bî? Bi xwedê rewş yanê ne xerab bî rind bî em teaxlom bîbîn leeno em çûkê xwe de li bajêr mezin bîn. Ê em heta wextî yanî me dixwend diçî dihat em tim li wir bîn. Paşê demekî dereng yanî em çîn li gund. Yanî ziyaretê we li gund pir kêm bî? Na tune bî. Tune bî. Kok tune bî. Piştî alozî Sûriyê min der çîne gund? Erê. Di 2002 de em çîn gund. We te jiyanê wir çû dî? Yanî jiyanê wir meselen tu ji bajêr tu hatê gund. Çi qa bi te tesîr kir? Çi qa mesela ferq û cudayî çi qa tê de heye? Bi xwedê ferq yanî ez kê dibêm yanî gund bi şekl am yanî çi qat ew bibînê meselen zehmeti bibînê ne wek bajêr e. Erê. Helbet derê her tiştekî pîşê xwe belkî tu bibînê tu xwe meselen wek nan e dikanê bi ser sêlê çêkê. Wek hiniyê ser hev do hene malbet meselen giştî. Yanê tiştik te kêm bê cîranê te heye konê meselen te dê xweş bî yanê Yanê cîranê gund ji Helebê xweştir bî. Yanê gil Bajêr hevdu xweştir bî. kom dibûn. Erê. Li gundî we de olkona ew tê hebî dibistan? Dibistan di olkona hebî bes ez ne li wi derê bî. Me xwe hewş li Noza girtibî. Erê. Û demî meselen fetrî pêncşem înî em me bervê xwe dido Noza me li wir rû dinişt. Wextê dihate esnê mûnetê. Te dî mesela hinek hene bi xwe digirt hinek hene dikirîn. Te bi xwe te bi destî xwe çê dikir lê ema te dikirî te çû dikirî. Na min destî xwe çê dikir. Her tiştikî me re destî xwe çêkê xweştir tê der û tu zanî tu çi dikê yanî. Wek çi te çê dikir? Min mastî kemandî çê dikir, min mekdûs çê dikir. Tiştî î yanî tim ji ma re gerek e. Meselen me çilo me diçû meselen çilo biref dikir û me ji malê jî rojî digirt. Tiştî wan kê malê metlûb me dikir. Mamoste em berê xwe bidin cem te. Niha te çiqas ferq mobênê bajêr û gund e dî? Yanî jiyanê bajêr başqe ye û jiyanê gund helbet başqe ye. Bi xwe belkî hevalê min digotin em te ecîb dînin tu li Heleb bî û tu li Heleb mezin bîyê û tim çavê te li mentiqê Efrînê li gundo ye. Min got erê yanî tuna eşqek min hebî ji jiyanî gund. Ji ber vê min çû min erdek li Nozo bir min xwe re girt min hewş çêkir 2000 salî 2002 Wextê do bîm heta zotan jê derketin. Ez jiyanî gund pir hez dikim. Min got ez Heleb kor dikim min got sibe teqwa derkim ez ê herim jiyanî xwe ez ê li gund derbas kim. Min got her rojek min gund bi yanî li Helebê dikir. Mana Heleb çiqas yanî bajar ku ter û şîrîn in ber dilmî jî bi wê lê wekî din. Tişt nabe welatî me re. Tiştek wek mantiqê me re Efrîn nabe yanî. Erê. Di gundî we de bilûlko de şikeft zoret hebîn? Gundî bilûlko şikeft ez nizanim kel hebî. Taban Miletê wir jî wek me gotî bi ew bi çandinî kerez bi navdar bî çandin bi ser ket û zêtûn e û belkî fisto Heleb jî hebî. Bes dawiyê orta milet berê xwe da kerez çandin bi ser ket. Di gund de cîranê derdorî we li hev xwedî derdiketin. Ino îdek dihat, hiflek dihat, dawetek dihat. Bi xwe niha em çi xwe dikin jiyanî bajêr wek gund nabê. Erê. Gund jiyanekî xwe yanî hezkirî xwe zîde ye. Yan çiqa em bibînin teklî cîran bi hevdir û li Heleb ew bê ne wekî gund e. Gund yanî rojane me re hevdir dibîne, me re derê cem hevdir yanî hezkirinekî cuda bî. Cuda bî. Ê gund o. Tu hengî wextê tu diçî gund tu diçî nav zîraetê. Mesela nav erdo te tişt bi destî xwe diçandin? Li gund min diçand. Erê. Min cîgî çêkiribû ji min zeytûn jî çandibû. Zeytûn û xelû min çand. Çend dor di hewşê de min çand. Hewşê min çikê mezin e. Min dorî guzê çand. Min dorî simaqê çand. Min dorî beîfê çand. Û mêw jî min çandin. Me bira dikirin. Min got min re yanî her tiştik hebê. Erê. Erê. Û erdek jî bûş min çêndibî min hêştibî min xwe re benedor, bîber, xitî, xeyor û min sîr û pîvaz diçand. Te gib destî xwe diçandin? Min gib diçandin, hewşê min xwe re cîkî çêkiribî, destî xwe min heta min ez çûm min min oxî cem min oxî sûr bî, min çû qûm hanî, min oxî gewr hanî, min zebil wan min gib tev dikir, min heta wek texyîr tirbê çêkir erdê. Teqrîben tîne heta çend sere te ev destî xwe te ji diçand? Heta di vê dawî de? Heta vê dawî. Zate wextê ber hatî şerê Efrîn dest pê kir min çandî bî. Û heta rûya derketim min qîmetê zanî. Dibistan di gundî we de hebûn mamoste? Dibistan nozo de hebî erê gund de hebî. Bes î seretayî bî. Wî navîn amadehî li li meydankê bî. Zarokê we diçûn. Hege piştî seretayî wir xelas dikir. Erê keçê min qîzê min diçû yê ew dixwend amadehî li meydankê û zarokê min jî li seretayî li gund dixwend. Belê mamoste, bi vê wê em digihîjin dawiya mijarê xwe. Niha em ê bi hevdu re derbasê gîm zaten mijarekî me de heye yanî bernameyê me hê berdewam e. Em kêfxweş bûn yanî hûn ji kîjo gundî ne me hevdu nas kir. Destpêkirinê şoreşê Rojava de tu wek kesekî Efrînî te di hundir Efrînê de destpêkirinê mesela em bên di avakirina Rêveberiya Xweser te wir de çi kar û xebat kir? No destpêk wek me gotî piştî şoreş dest pê kir salek derbas bî em çûn gund. Te dît belkî min zor zehmetî çêbî ser Şêx Mesûd piranî min derket çûn Efrîn. Di wir de me komîn hatin avakirin. Çi ji me dihat xwestin me dikir di hundirê komînê de û helbet vir jî min karekî ya pêş dikir anî. Eger derfet çêdibî min çi misal çalakî çêdibin em tê de beşdar dibîn. Ji bîlî wê jî dibistan vebûn. Dibistan bi zimanê kurdî jî vebîn. Zarok me zarokên min û der me dişandin dibistanê ew dikirin. Helbet karê min di wir de piştî ez kenim bibîm em ketin KBC'ê. Em hêlî zimanê kurdî ez fêrî bibim min dixwend. Li aliyekê piştî me asta birin em hatim qebîlkirin. Di wir de jî min cihê xwe girt. Me zarok fêrî zimanê kurdî dikirin û me di komîn de jî me cihê xwe digirt wek ew ê KBC mamoste. Û zêde şerê Efrîn jî piştî dest pê kir em rojane em derdiketin em dibîn alîkar bavilê xwe re bi komînê re jî parastinê gund me dikir. Her miletekî di gundê xwe de cihê xwe digirt parastin dikir û di rojê jî em derdiketin me serdana ciya dikirin me moral dida milet. Ino şerekî tişta hatiye em kê berxwedanê bikin. Ê ev tişta berdewam bî heta em ji Efrîn derketin. Belê mamoste niha te di wir de te got min zarok fêr dikin ne tu wê demê bî mamoste te KPC jî û te eynî wext jî te karî xwe ya pê piştre te bî mamoste lê te her di kar bi hev re berdewam dikir. Bi rastî destpêkê wextê em çûne ez çûme gund Bi xwe min vir kar dikir hela. Te dî rewşî vê şerê derket bi hovîn çêbîn û zehmet û hezir çêdibîn der hîsarî çêdibîn ser milet. Ê pir tiştin bi wan dibîn jî têrê nake mesela ev meaş tenê têrê nadikir. Fe em neçarî man em jî kar bikin em bişoxilin. Fe di vir de hevalek me hebî ya pê digirt guwere min re bibe li kar. Em mecbûr e em min jî kir em şoxilin bi hev diro. Demek çû teqrîben yanî sê sal hebî zêdetir wê jî me karî ya pê kir. Lê dawê li hemberî wê de keçik me hebî di mujtema de karê xwe digirt. Li wir de jî heftê rûkê du rû zimanê kurdî bergên dielmand. Rûkê got min pirtûkî astî yekê dî min xwe re lê vegerek ser çêkir. Min ser kir tê de hêsan neheye yanî qolay çikê. Min xwend min re bî meraq ez vê berdewam bikim. Zote min min li wê xwe re got çend aste hene kitab mamoste xwe re bêje. Got du astatin hene dibin sê sê asta. Min ji xwe re xwendin. Piştî yanî karê xwe datim mal min xwe re dixwendin. Rojane min dixwendin. Rû bi rû ev tişta bî. Teqrîben heya salekê vê tiştê berdewam kir. Paşê min got ez qenebê vê kedî xwe erdê nexînim. Ez herim wek ber bawermend bibim. Ez çûm zete min astî yekê qedimand min bir. Astî didî min qedimand min bir. Î sê jî min bir. Û zotê karî ya pê jî pir çetin yanî di gora vê emrê min em mecbûr me bişoxilin pir yanî hêlî cesaretî de pir zehmet min kişand. Ê min ez eşq min re çêbî hêlî zeman de bi xwe qedim ji bo ez bibim mamoste hatim qebîlkirin. Piştî wê jî zotê ez bîm mamoste me wir de kar xebatê xwe dikir wek mamoste. Te di wir de pişta te ya pe te hîşt ne? Te kurê xwe mamoste de qew dikir. Girêdanê qebûlkirinê malbat yan jî gelê Efrînê çiqa vir bi zimanê kurdî re hebû? Wela milet yanî bi taybet li gund yanî eşq hebû yanî. Yanî milet dixwestin qeçikê xwe bişînin dibistanê zimanê kurdî. Yanî îtîraz ca wan tune bû. Bileks. Qebûlkirin hebû. Yek ji min kêfxweşî pir hat. Min got ez ê zarokê xwe bişînim dibistanê derê. Heta keçikê min wextî em hatine ver li Heleb dixwend, cem nîzam dixwend. Ê wextî salî sifteh sefîn hêbî. Hem î nîzam bir hîm î kurdî bir. Got yê kurdî bibe. Her dek birin were. Zotê piştî wê jî li mantiqê dewam berdewam kir heta bi dawiyê ziman yanî bekalorya xelas kir î zimanê kurdî. Belê mamoste di wê demê de te dî yanî jin Em bên di ewqas jin wekî ku tên naskirin tenê yê mal e, xwedîkirinê zarokan e. Yê ti derfet jê re nedat vekirin ku derkeve. Lê em di avakirina Rêveberiya Xweser jinê di her cihêk de yanî rolê xwe lîst û cihê xwe girt. Çi ji alî mamoste dibe, çi ji alî saziyan de dibe. Tu wek kesekî zilam. Tu vê çû digirê dest, nêrînê te ser vê çi ye? Bi xwe yanî em bibîn jin bi rastî rolek xwe sereke heye di jiyanê de di hemû tişkî. Eger yanî jin azad yanî jin ne azad bê azadî yanî mêr jî tune yanî bi rastî. Û jin bi taybet bes tenê î malê bê jî ev jî şoştikî mezin e. Yanî kê kirî malê me kirî malê. Gerek li wê derkevê. Jin kêne her karekî bike û kir jî û xwe îspat kir jî. Wek em dibînin şervanên me di serî çiya de mesela di mazîyo de di her cihê xwe girtin. Heta hêlî şer jî yanî sîleh jî ro kirin kêne ava kirin. Hêlî mesela zanistî jî wek mamosteyê jî hatin avakirin û rolê xwe pir mezin girtin. Jin yanî bi rastî karekî girîng di nav civakê de dikir. Belê mamoste niha min dibînin di vê derê tembûra te heye. Di di Efrînê de yani mesela em bên tu mamoste bî wê demê meraqa te ser tembûrê hebê te dida strana yê jî em bên muzîkê. Bi xwe dawiyê min tembûrê. Di mal de yanê. Heta wextê ez mamoste bîm di beşê muzîkê de devot dawî de min tembûr xwe re bir min wextê di beşê muzîkê de min tembûrê dixist gendero du stran zarok şagird du stran û carekê jî min keman bir. Keman bir ji gendero jî pir kêfxweş bîn. Min dixwest yanî hêlî muzîkê yanî amûrekî muzîkê hebe ji gendero yanî bi alkarê bê fêrî dikirin. Belê yanî her malekî Efrînî de yanî tê naskirin. Yanî tembûr eşqa her bizet yanî di Efrînî de naskirê tembûr. Zarok dibe, çi pîr dibe, çi kal dibe yanî mereqa wan heye û bi tîliyên xwe lê dide. Tu kanî ji me re noka muzîkekê yan jî tîliyên xwe ji me re ew bikî? Divê awazek min heye min çêkirî ez ê ji we re pêşkêşî we bikim. Tamam. Belê mamoste destê te sax be. Niha weke ku em dibînin dema ku tembûr lê didin birîşî wî lê dide. Lê niha jî me dît ku te destê xwe te lê da. Ev vêr dibîn çi? Niha vêr dibîn şelpe. Şelpe bi şekliyê bes î pa dixin pêço. Pêço. Ev ya berê lê nû de derketiye. Berê de heye. Berê de Bes cem vir de rojava belkî tişto pir kêm. Kêm tê kar bikarin. Belê mamoste bi rastî pir spas yanî me awazekî nû me guhdar kir û destê te jî sax be ji bo vê awazê te jî. Belê yanê dixwazim ji te pirs bikim. Niha di êrişkirina dewleta Tirkiyê li ser Efrînê di 72 balafirayên di tokisa ezmanê Efrînê di wê demê de her der hatin hedefgirtin. Hûn wek milet yanê hûn ketine çi rolê yanê we çiqa êş dî? Xwedê zote em li gund bîn, em berpî şaro rûniştibîn. Êrîş diho derdorî me, bes em derneketin. Em heta rûyê dawiyê tê doman di gund de. Rûyê berî em derkevin bi du roja me bervî xwe da Efrînê. Em du roja ji li Efrînê man. Paşê me dî zehmeti bî û yanî milet qurtagî berfê xwe dan ber şehba dayikê derkevin. Me dî yanî qurta yanî nêzîk bîn em derketin. Bes heta rûyê dawiyê em tê de man yanî. Em li Efrînê bûn. Em li Efrînê man. Em siref li gund bîn paşê me berfê xwe da Efrînê. Li Efrînê jî em derketin zotin ber Cebel Ehlem de em derketin em meş derketin. Me neqlikê em derketin ne meşî em fitlîn neqlik din disa em bi meş derketin. Me zehmeti birdî bi girî yanî me nedixwest me dest ji Efrînê berda bes yanî mecal nema em derketin. Pir zehmet bî. Me do girî û bi meş û boran û der û her tiştik rast me hat. Bombe ser me re diçûn dihatin. Çi kêlek me xelk şehîd diketin. Î ling qut dibî, î î di wê ciyê de hemo meselen di wir de hemo vedişordin û derdiketin. Me bervê xwe dov bi derê zot dew şeşî mihê em gihîştin vi derê Şehbayê û heta niha jî em li vi derê ne, em derneketine. Wextê hûn hatine vi derê yanî bi we ne zehmet bû? Bi xwedî pir zehmet bî. Pir zehmet bî leeno malbetin me jî hinek di Efrînê de man pir zehmet bî. Bes serok di diş sisê yanê tim me emelik xwe re çêdikir, tim me digo yanê hir û siba, hir û siba em ê vegerin. Paşê yoş yoş erê em teeqilon bîn bes tim hêvî me heye. Tim hêvî me heye em dibin kîjan rojê bê em ê biftilin înşallah Efrînê. Belê. Mamoste dixwazim berê xwe bidime cem te yanê di wê demê de êdî tu dest ji Efrînê berdidê yanê te wê derê çi qas bi te bondon kir? Xwe me re çi qasî den ki me re nike heqê wê bide. Yani tiştekî pir bi êş bî, tiştekî pir mezin e. Ana çû tu wek tu bî tu ruhê xwe tu dêlê tu şûn xwe dêlê. Yani bi me wan bînî. Û heta nûka wan nekiriye tem yani hêvî me heye em bibîn em ê biftin Efrînê. Erê belkî ne bi wê îşê berê lê pir giran e. Belkî pir pir kesî li derê jî yanî jiyanê xwe ji dest dan, ji dest ina eşqê Efrînê, çûndina Efrînê. Niha di wir de te digotin noka Efrînê here yanî here ku derê derdorê xwe şên dike. Yanî bi xwe girêdaneke xwe bi tebîetê re bi şînetî re heye. Te digot li Efrînê te diçand malê xwe de der vi derê jî te wisa kir te ciyê te ku dilê. Li vi derê min min wextê ez hatime min hewl da ez biçînim bes oxî vir ne wekî oxî Efrînê ye. Ne meş yanî. Dîsa jî ez yanî kêm zêde ev tişt diçînim mesela xasen bextenî zêde ev tişt wana diçînim. Erê vî şeklê. Li vir niha li Efrînê te got te mamoste bî. Ne te kar û xebatê xwe bidayê te dikir. Piştî ku tu derbasî Şehba bî te li vir çi kar û xebat kir? Wextê em mamoste bîn paşê em ketin hêlê çand û huner meclîsê. Belê. Ser vê asê em ji Efrînê pişt em li Efrîn derketin em hatin vir. Heta wek bî milet tû bî ser hev, heta wek sîstem were nişkandin me cî xwe li komînê digirt. Çi kur hebî me dikir. Erê. Pişt re jî meclîs hat avakirin li nû Vanî hat nişkandin. Me wir de cî xwe girt. Karê çand hunerê me dikir. Paşê em ketin tevgerê çand huner. Di wir de jî me cî xwe girt wek mamostî muzîkê, mamostî notayê û Belkî eva bî sê sal li ser hev de em texrîc çêdikin her. Demekê em texlît çê dikin şogirt derçûn dikin derdikevin. Notê te hene? Nota hene erê nota didine. Nota min çêkirî. Niha teqrîben çend grûp te xericandiye? Berî wê naqlek teqrîben 49 endam bîn. Me texlît çêkir. Me bawername jî belo kirin. Belê. Salî çûnî 45 endam bîn. Astî didiyê yekê didiyê me xericand. Lê wek din ew rewşê awarte derdikeve meselî mazot tê mesela der yên hereket tişkî disekinê. Niha jî ti grûp heye te tedrîs dike yên e dolê Niha du grûp hene. Erê. Em wana tedrîs dikin. Belkî min hêlî din jî hinek endam tên. Hejmarê wan çiqas e? Grûpêk teqrîben dew yek ne. Ê din jî şeş ne, şeş ne. Asta yekê te xelos kiriye lê em wana Me xelos kir. Nika yek cem heye asî di diyê dibin. Ê endam kêm mane. Min tevî ev dikir. Yani hejmar kêm ne. Mecbûr min min grûp min min kir yek grûp. Mamoste berhemê te hene te bi xwe nivîsandiye? Berhem niha di vir de em ser meselê ew dengkirin nota dero. Belkî wextî festîvalê ji me hat xwestin em stran binewtine. Stranên di Efrînî. Ê wê demê 54 stran min newtandin. Ji bo meseleyê festîvalê esas pirtûk bê û rewş derketin hîn bin hazir in bes hîn nebî pirtûk. Em hêvî bin pirtûk bê. Û wek din jî min pirtûkî muzîkê me vir ava kir ez û hevalek min re bî alîkar mamoste Nûriddîn Nûrî Milen Hesen ew jî min re bî alîkar pirtûkî yekê. Zêdetir pirtûkî dê me hazir kirî bes min dernexistî cihêze dixwazim derxim. Yani Di wextê tedrîsê de çiqas girêdanê şagirt bi muzîkê re heye? Bi xwe yanî ê em dibînin şagirtê me piranî gênda bes em tembîrê hez dikin. Wek me gotî yanî tembîrî tembûr cem e bî wek nasnameyê miletê kurd. Yanî kurd orta bi tembîrê tê naskirin. Ê hezkirin heye yanî hezkirin heye bes wek wek me gotî rewşê em tê de derbas dibin yekcar astengî çêdike lê dîsa jî xwe digihînin çandê ji bo fêrê muzîkê bibin û tembûrê bibin. Mamoste tu carê tu pê fikirî ku rojek were tu paymengeheke ji bo muzîkê taybet vebikî? Ez ê te meselê paymengeh niha me cikî hazir kirî, me amade kir. Artar çi maye em tê de tişt yanî hazir edî gîni gerek ne. Çend mîn tawla ne, kursi ne, alet ne dere. Ev tişto plansazî de ye. Esas salî çûnî çê bibe. Bes pirsgirêk derketin çênebî. Vê salî were nû yekê çê bibe. Wek peymangeh ew em kiribin dibistanê muzîkê. Erê dibistanê muzîkê. Heta niha karî xwe em li wir de xebat dikin heta sererast bibe. Yanî bi awayekî fermî wê bawernameyê wan jî hebe û tembûrê wan û derkeve ser mesreha. Di wir de yekê berfireh be ne tenê tembûr e. Erê. Di wir de misalê ûd e, gîtar e, org e, qanûn e, bilûr e her tiştekî yanî mamoste dibê em derê din hûn in eqd çêkin werin derê dersê bidin. Mamoste tu berhemit te yên jî em bên muzîkê ku te çê kirinê te li ser hunermenda belav kiriye ji waxan jî ji te xwestine tu vê re biya alîkar. Wek çi hûnê? Yanî wek em bên ji te notê te heye muzîk te nas kir no hunermendek yan jî mesela em bên muzîkvan mesela navê wî dikin tu carî te muzîkê xwe daye tu kesî bi muzîkê te yanî hatiye. No tiştin hene lehnê min min çê kirî. Erê. Wek fêmê ku lehnê min lê xistî ev lehnê min e. Me birişî çê kirî min dane endom û lê xistine jî di wextê texrîcê de û min pêça jî min çê kirî endom min heye pir jî hatê min dagên te xelos kirî Bi pêça lê xistine. Min pêça jî ne bes vê stronê stron dine hene jî ne lehnê min e bes min hewlendê pêça min wa jî dane endomê xwe. Çend endom dane gên do hazir kirine. Niha em bên di vê derê de li Efrînê te got min tu peymenge te tedrîs nedikir ne muzîkê de te li vê derê dest pê kiribî. Belê teqrîben wê texrîcê wan heta kengê yanê çiqas derece de tedrîsê wan ê muzîkê? Zane niha me eno hîn peymangeh çênebîye. Yani em ê yani em bes kor dikin yanî taban asta hene. Bes wek din wextê peymangeh bê sîstemê wê yekê cuda bê. Yekê cuda bê astê yekê wê dî erê virî cemî yekê dî heye. Bes ne wekî wextê dibistanekî fermî bê dor do ast êwarê bêrê kirin her çend istrof astîk bê der de ê cî xwe rin bigir yanî 100% bigir. Belê mamoste tu bi çi vê stranê te yên ser dikin mereqa te jî pir li ser wê heye. Teqrîben tu çend salî bê ta yanî meraqa te li ser muzîkê hebê? Teqrîben salî 86 min te bîr hewand. Min lê xist heta di du yan û sê paş ez ketim kor. Yanî kî piştgirî dida te no ku tu lê bidê? Eşq bû. Me dedî lê dixin hezkirin û çêbê û min tim got temîr gerekê min wextê xwe ille tim temîr bikirê. Rastî dawî min ro kirî û ez fêr Tu bi xwe fêr bî. Derdê min heval jî hebî min ro bî olkar yanî îşte bes î parên kedî me bî. Belê mamoste ez dixwazim pirsek ji te bikim. Niha piştî ku em bibîsin Efrîn ku rêzgar bûye em kê vegerin Efrînê. Cihê yekem ku tu bixwazê herê wê ciyî yanê wê ku derê be? Goristanê şehîdo. Em herin Goristanê şehîdo. Lano ne şehîd bin em heta derê me vir jî cihê xwe nedigirt. Heta nuka em ser nigo mane. Belê. Şehîdê me ne. Belê mamoste spas. Yanê dixwazim eynî ew pirs min ji mamoste pirs kirê ji te jî pirs bikim. Yanê yanê wê kengî be eger îro be eger siba be eger deh salî de be wê Efrîn ya Efrîniya ne yanê wê vegere. Lê ema dema ku rêzgar bibe cihê yekem tê biçê ku derê? Tê berê xwe bidê ku? Helbet wek mamoste gotî em ê berê giya berê xwe bidin ber goristanê şehîdan. Paşê xwe ekîd her kesê berî xwe bidê ber gundê xwe. Bes ê min ez ê berî giya berê xwe bidim ber qebrê de bavkê xwe. Min kirmancîya wî gên di bîr kir ber cenazê bavkê xwe. Leeno wî berî vê bi sala rehmetî bî û min nedî ez ê berî xwe bidim wir. Em jî di wê hêviyê de ne ku demeke nêz de em vegerin Efrînê û em li Efrînê hev de bibînin. Em careke din spasiya we dikin. Bi rastî me îro rojeke xweş bi hev re qedand û me hev din nas kir jî. Û em serkeftinê ji we re dixwazin, mamoste helbet serkeftinê ji kar û xebatê te re jî dixwazin. Sax be. Belê temaşevanên me yê hêja. Weke ku em dibînin di her malekê Efrînî de tembûrên wan hene. Ji ber Efrîn bi tembûr û awazên wan navdar e. Lê belê her kes bi hestekî cuda û bi awazekî cuda derdixe pêş. Bi vê awayî em digihîjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bimîne di xêr û xweşiyê de.